li ser Mesîh bisekinin. Divê em her gav ramanên xwe li ser Xudan Îsa Mesîh bikin, yê ku serê û temamkarê baweriyê me ye. Di jiyana xwe de pêdiviya me hemûyan bi lehengan heye û nivîskarê nameya ji bo Îbraniyan ve rastiyê dizane û ji ber vê yekê me di beşa wê ya yazdan de behsa şeşan kir, lehengên bawerî. Ew ne mirovên bê kêmasî an kamil bûn. Ji kamilbûnê pir dûr bûn, lê dîsa jî Xwedê baweriya wan hurmet kir, ev bi sebrê xwe ji bo me teşwîq e, lê pirs niha ev e ku lehengê me yê herî mezin kî ye? Xwedayê nefiskirî ye, Îsa Mesîh e. Ew nîşana hemî kamilbûnê ye, divê em çavên xwe li ser Îsa bisekinin. Û yê ku name ji Îbranî re nivîsiye li û li vir got ew e. Îbranî 12 ayetên yek û du, Ji ber vê yekê em jî ji ber ku li dora me ewerek mezin a şahidan heye, mebesta wî li vir ew şeşên mezin yên ku behsa wan di beşa berê de kiribû. Ev ewerê şahidan ku li dora me me ne, da ku em her her barê giran û gunehên ku me dorpêç dike bi hêsanî bavêjin aliyekî. Ew li vir analojiyek ji werzîşê didê me û em di têkoşîna ku li ber me de ye bi sebir bimeşin û li vir jî mebesta me Pêşbaziya li pêşiya me ye. Nivîskarê nameya ji Îbraniyan re bi eşkere lîstikên Olîmpiyatê baş dizane û pêşbaziyên wê beşek mezin û girîng bû. Ew ji we re dibêje, Em bi bînferehiyê birevin pêşbaziya li pêşiya me û bi bînferehî birevin di têkoşîna ku li pêşiya me de ye û binerin lê Rêberê û Kamilkerê baweriyê Îsa yê ku ji bo li pêşiya wî şa bûn û hatibî danîn, xweçê sebir kir, şermê kêm kir. Lewra ew li milê rastê ye Xwedê rûnişt û li wir Îsa Serok Kahînê me yê herî mezin e û ev fikreke Bingehîn e ku ez di hemî nameyên nivîskar de behsa wê dikim. Dema ku em wêneyê pêşbaziyê xeyal dikin ji kerema xwe wêneya li du 34 bi kar bînin û bihêlin em wêneya li pêş xwe ya stadyumeka ku li nêzîkî bajarê bi navê Afrodîsîs bibînin ew bajarekî ji bajarê Kolosî ve pir nêzîk bû. Û bi vê wêneyê em dikarin xeyal bikin ku ev ewirê şahidan li van standan rûniştiye û silavan li me dike ku hê jî em pêşbaziyê dimeşin. Lê fikra ji wê dûrtir ev e ku eger li vir behsa peymana kevin û ewirekî ji şahidên peymana kevin bû, wê hingê ewirek şahidên ku ji sedsala yekem derketine di nav wan de heman şahidiyên ku piraniya wan ji ber baweriya xwe ya bi Mesîh şehîd ketin. Lê em di 2000 salên borî de ewirekî şahidan jî dibînin. Çiqas bawermend ji ber baweriya wan ya bi Mesîh mirine û ewna beşek ji vê ewirê şahidan in û yên ku ev pêşbazî ceribandine. Dibe ku ew wekî gotinek tund xuya bike, lê pêdivî ye ku em her tiştê ku bala me li Îsa Mesîh dûr dixe paşguh bikin, ew serê îman me û temamkirê wê ye, ew serokahînê me yê herî mezin e, ew li milê bav yê rastê rûniştiye, wekî mirovek ew bi hemî qelsiyên me re xuya bû, lê dîsa jî wî pêşbazî bi serfirazî qedand. Û wek serokahînê me yê herî mezin, ew bi xwe ji. Ew bi xwe jî me teşwîq dike û me dilşad dike û piştgirî dide me me û bawermendên derdora me. Ji ber vê yekê divê em hevdu teşwîq bikin. Li vir em têkiliya di navbera van gotinan û ramanan ku em bi bawerî pêş ve diçin bi erêkirina hêviyê ve girêdin dibînin û em hevdu dişopînin da ku ji hezkirin û kiryarên qenc re teşwîq bikin. Ji ber vê yekê em bala balê dikişînin ser tiştê ku dê ji me re bibe alîkar ku em pêşbaziyê bi ser bixin û çavên xwe ji her tiştê ku dê me asteng bike ji bazdan û temamkirina pêşbaziyê bigirin. Pawlos bi xwe di yek Korintî neh 26 û 27an de mîna analojiyên sport bi kar anîn, niha ez mîna kesekî bê biryar baz nadim. Kulmeka xwe mîna hewa xim bi valahiyê navêjim. Li vir behsa du spora ya bazdan û boksê dike. Lê ez eziyetê didim bedena xwe û dikim dîl. Da ku piştî ji kesên din re wazê bikim jî ez bi xwe nayêm redkirin û gava ew kulaşê mirov ji bo îfadekirina ramana sportê ya mijarê bi kar tîne, li vir mebesta wî ew e kontrolkirina tevahiya laş e, giyan û ruh e. Her tişt ji bo ku ji Xudan Îsa dilsoz bin, wêneyeke din ku wî di nameya xwe ya duyemîn de ji Tîmotoyê re bi kar anî, Ev nameya dawî bû ku wî ji Romayê re berî mirina xwe nivîsîbû. Tîmotûyê Duemîn, Erb'a ayet 7 û 8 Min têkoşîna qenc kir, bazdanê qedand û baweriyê parast. Ji niha ve pê taca rastiyê bona min amade disekine Xudanê ku darizkerê dade dê wê rojê wê bide min û ne tenê min lê belê dê bide hemûyan ku ji hatina wê hezkirine heman ramana ku nivîskarê nameya ji Îbraniyan re li vir ji me re rave dike. Ev me dibe pirsa ji fikirîn û sepandinê. Dema ku em îro di pêşbaziya xwe ya girîng giyanî de dimeşin, çi ne ew hinek gunehên ku dora me digirin û ew dibe ku bibin nêçîra torên wan ji ber vê yekê. Ew dikin em çavên xwe ji Mesîh rakin, em dikarin bibêjin ku materyalîzm yek ji gunehên herî mezin û pirsgirêka herî mezin a cîhanê ye. Tiştê madî bi xwe tu pirsgirêk nîne. Pêdiviya me bi wan heye û Xwedê ew afirandine. Lê pirsgirêk di rêzkirina wan di pêşiyên me de ye. Pêdivî ye ku em pêşê li padşehiya Xwedê û rastdariya wî bigerin û ev hemî dê li me zêde bibin. Materyalîzm dikare me rezîl bike. Hinek ji me dêvela ku çavên xwe li ser Îsa bisekinin, ew çavên xwe nizm dike û li ser mijarên madî disekinin. Da ku em bibin mebesta wan a jiyanê, ev dikare bikeve nav jiyana me bawermendan. Qîmetgirtin, Xwedê hemû hestên me afirandiye û di hestên hestiyar de tu pirsgirêk tune ye. Tewra hestên zayendî ji Xwedê ew afirandine. Lê wî ew afirand ku di çarçoveya plansaziya xwe de di şêwirina ku karê wî ye de bi kar bîne. Zewac lê ger em li dora xwe binêrin em ê bibînin ka ew rewş çiqasî perovajî bûye. Û em ê bendora vê mijarê li hundirê çand û civakên xwe yên cuda hatine di nav bawermenda de jî bi xurtî bibînin. Her cure rewş. Em sipas dikin ku her yek ji me behsa rewşa xwe dike. Rewşa rewş hene ku dikarin me bikin ku çavê xwe ji Îsa bavêjin. Belê, em mirov in û Xwedê mirovbîna me fam dike. Ji ber vê yekê em ji Serokahînê xwe yê herî mezin re şikur dikin yê ku mîna me di her tiştî de dihate ceribandin lê bêguneh. Gelo Îsa ket ber ceribandinên madî? Bixwîne Ka Şeytan ji wê re çi gotiye dema ku wî li çolê diceribîne? Li ser zîvirandina keviran nan û her du ceribandinên din jî heman in, lê Mesîh tu carî guneh nekir. Û ji ber vê yekê wî karibî bibe Serokahînê me yê herî mezin. Û dema ku ew li ezmên li milê bav ê rastê rûniştiye, ji bo me şefaetê dike. Ji ber vê yekê em vegerin ser prensîba ku em pê ji vê beşê derdikevin, divê em her gav ramanên xwe li ser Xwedan Îsa Mesîh bikin, yê ku nivîskarê baweriya me, çavkaniya baweriya me û temamkarê wê ye. Û ji bo ku em vê prensîbê piştrast bikin, werin Em dîsa gotinên pirtûka nameya ji Îbraniyan re di destpêka beşa duwazdehan de bixwînin, em dikarin muzîka bi bandor li vir deynin. Niha ji ber ku ewrê şahidan ya ewqasî mezin dûr li me girtine, em jî her giraniyê û gunehê ku bi hêsanî dûr li me pêçaye berdin. Lê Îsa Yê ku destpêkirê baweriyê û temamkirê wê ye, binihêrin û bazdana ku danîne ber me bi sebir baz bidin. Ew di oxira kêfxweşiya ku danîne ber wî de şermezariyê bi tiştekî nehesiband û tehemul xaçê kir û li aliyê rastê texta Xwedê rûnişt.